Ez dixwazim weke mektebekî li vir hebe ji bo ve xelkê derbasî başûr dibin ji nexweşa ji bûk û zava ji ziyareta. Yanî heta nikaribin mektebekî resmî jî vekin ji bo muwezzefa wana karin teslîmî şaredariyê bikin, teslîmî mala gel bikin yanî vî umûrî meşênin. Weke ez dibihîzim rojê 20 insan mesmûh in kantona Cizîrê de her halekî. Halê bûk û zava, nexweşî, ziyaret, dîraset, meselê konsuliyê diplomasiya vê ku navê wan ji Ewropa tê, ez bînim 20 hindik in. Meselen yan mektebekî vekin yan jî dor mesela girkê lekê û dêrikê dorekî jêr bieynin wê bêhtir miletê rehettir bê. Mesela di şemsê şem dora dêrike. Ji ber alem gelek carna diçê di roja jî yekî ji min re gotiye ez di cara çûma dor negihaya min. Yani hêviya me ava. Ser me'berê û çûna milet û hatina milet ser başûr û rojava. Hêviya me her kes ye wek mektebkî çêbin û kesê ji vê de diçin Qamîşlo an diçin hicre û cewazat hêviya me hemiya ew her bajarkî cîgî welê tê de çêbin. Lê ema me bivê nevê sîstem tiştik nuh e. Hikûmetek nuh tê avakirin, rêveberîk nuh tê avakirin. Te bivê nevê ew kewadirê lazimê ji her tiştî re gorî tê xwestin niha di vê dema dem kine mesela hinek dewlet hene 50 sala dewlet in muessesatê wa tiştê tê xwestin her tişt hazir nebûye. Miletek sedê salat bin zulm û zora dijmin de û mejiyê dijmin de mezin bî tu rabî hema xîlalê salgî du sala de dibêjî ez ê rêveberîkê her tiştê wê kamil rêve bibim tiştkî zehmet e. Em di rewşa şer de ne me bivê nevê niha Rojavayê Kurdistanê taybet di rewşik şer de ye her tiştî gorî mirov dixwaze demê re nameşê. Em hîvî ne dema pêş de muessesatê me tiştê lazim her tişt her muwatin di mala xwe de di bajarê xwe de karî wî were rêvebirin û serraz bibin. Vê rojê di komînê de ev nîqaşanê çêbî, me got ev miletê me diçin berê li Amûdê bî. Me got em dixwazin yanî em dixwazin Dêrikê de jî bê. Ji ber alem dixwe sirê diçê wê rojê dor nagihê wa divegerê tê miletê me guneh e feqîr e em dixwazin herin cih de çêbê yanî em dixwazin yanî werê Dêrikê ne li Qamişlo jî bê. Ji bo alemê ew imkanî nîne wê herin wê dora wa ecilandin herin 10 roj dî werin 5 roj dî werin rastî bi alemê re naderkevê. Yanî hîviya me heye û em daxwaz dikin ku ev tişta hinê yanî çêbê. Ji bo meselê me'berê û çûnûhatina milat bêhtirî xwe yê xelkê nexweş. Yani insanek saxlem bê mumkin e bikare di ca sê ca here erê rast e zerfê madî zehmet e û meîşet zehmet e wê te'de lê dibê. Lê ema insanek nexweş nikare herê nikare yani heta ku tek tirbêlekî siwar bê derbasî garajê dibê. Ji ber vê yekê meselen ev mesele tê çûna başûr mebera Sêmalka neqeba başûr rojava de Mesela ji beriya niha mesela Amûdê bî. Milet şûn Amûdê mesela xitim dikiş wezaretê. Niha hatiye li Qamişlo deynane. Li Qamişlo jî niha li Qamişlo jî li gorî miletê me mentiqê dîsa nehele. Yani dîsa nehele li Qamişlo bê. Em vî dikin yanî dema pêş de yanî li gorî tê hatiye xwastin jî yanî dehê rapora jî hatiye gotin û mecware jî rêkiriye û mecware jî gotiye Esas dema pêş de wê mektebekî xwe li vê dijî deynin ji bo rehetiya welatiye yani. Yani ser vê me'berê û ev berê alemê de Qamişlo insanê extiyar hene, insanê nexweş hene, insanê feqîr hene yani cargê dua çi û tê yani mesarîfê wa belkî jê nayê hema ez yekim tu bêjî min tu berê min bidiye ez ê dev jê berdim hegê umûr çi dibi bila bibi ji min nayê mesela. Ew ewilî ez extiyar im lingê min têşê ez nikarim. An ez Qamişlo nas nakim. Yan perê min nînin ez ev qa rêbarê didim tehdarîkê mezin li alemê dibê. Niha yê Qamişlo here Qamişlo mentiqa xwe cihê xwe nas dike hinek hene diçin Qamişlo digerê belkî çi qasê cih gî welê ke inu bizane heya emûrê xwe bimeşînê nizanin tu izbat nînin tu tiştê welê nînin. Her yek di beledê xwe de mesela alê dêrigê ji dêrigê umûrê wî bimeşê helgî welê ji wan re çêke mesela ji vê derê wek û tewxiyekî û herin yanî tu meselê welê muhim jê re nabe ew qasî em mezin bikin ka em mektebê çêkin û ka em wezifa hazir kin hegî welê bi sala me lîbya va tişta bimîne. Mamo ev yani her nexweşîke heyî dermanê wê heye. Tu diçê me'berê heker berê te din Qamişlo ve Dêrik mektebekî li Dêrikê vekin. Ka çi ewraq lazim in, ka çi kaxez lazim in ji Dêrikê xilas bikin û herin me'berê derbas bikin. Heta yek ji me'berê werê herê Qamişlo û vegerê belkî feqîr e, belkî nexweş e, belkî rê nas nake, belkî imkanetê wî nînin. Ya rast û dirist mektebek Dêrikê vebê û kaxizê alemê, ewraqê alemê çêkê wa derbas bike. Ya rast ev e.